هەولێر و بەغدا لەسەر مژارە پەترۆلê dicivin. Wezîrê Petrolê yê Iraqê Samîr Xezban ragihand ku di demeke nêz de Hewlêr û Bexda li ser şandina 2050 bermîl petrola Kurdistanê bi rêya kompanya Somo dicivin. Samîr Xezban di konferansekê rojnamavanî de li ser pirseke debarê şandina 2050 bermîlên petrola rojane ji aliyê Herêma Kurdistanê ve ragihand ku heya niha ev yek nehatiye kirin û wan 25,000 bermîlên petrolê wernegirtine weke di yasayê budceyê de hatiye. Xezban her wiha bal kişande ser wê yekê ku di demeke nêz de dê li gel Herêma Kurdistanê li ser vê pirsê bicivin. Wezîrê Petrolê yê Iraqê Samîr Xezban got derbarê yasaya budceya sala 2019 de pabendiyek li ser herêmê bi şandina 25,000 bermîlên petrolê bi awayekî 25,000 bermîlên petrolê bi awayekî rojane bo kompanya bi bazarkirina petrolê heye ku ew jî Somo ye. Bi awayekî ku Somo vê pişka petrolê difiroşe û dihate wê bo budceya Iraqê vedigere. Heta niha ev nehatiye kirin û em hêvî dikin bêkirin û plan jî heye û em li gel Herêmê Kurdistanê li ser wê pirsê li ser xetê ne. Samîr Xezban dazanîn di demeke nêz de hevdîtina me li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê heye bo standina tedbîrên pêwîst bo bicîkirina wê di budceyê de biryar li ser tê dayîn. Em bi hemû awayekî pabendî yasaya budceyê ne tiştekî din tune ye. Danûstandinê li ser bike tenê yasaya budceyê nebe ku bê bicîkirin.